Ew welatê mirovbûnê, ew welatê civakbûnê, ew welatê xwedawend û xwedayan. Li wir xwe nas kirin, li wir xweza nas kirin, li wir genim û ajal nas kirin. Bi ser wan de xiyanet, bi ser wan de desthilat, bi ser wan de zordestî û xulamtî dîtin. Besa razan ey xwediyên Urukê. Bila ciwanên xulamtiyê rabin karên xwe, dîwarên Urukê bikin dîwarên herî xurt. Bircên wê bigihînin ewran, koşka Gilgameş bibe sosreta cîhanê. Bila jinên xulametiyê biçin nava rez, tiriyan biguvêjin û bidin destê mêran. Qîzên xulametiyê biçin koşk û qesran û dora wan bikin cihê kêfxweşiyê. Bila leşkerên Urukê dakevin qada şer. Gilgamiş ji bo şer li benda we ye. Ê go têk biçe ji xwe cihê wî dojeh e û yê go serket mala wî ava. Ya mezinê Nûrukê, ey zanatirê mirovên Sumerê, ji kerema xwe re hinek bêdeng bin. Hûn tev dizanin, piştî ewqas tevlîheviyê em ji bo çi hatine vî civînê? Ka em li ser mijarê xwe yê esasî biaxivin û guh nedin gotinên pûç ên tirekan. Rast e ey mezinê pîran, bila em behsa tiştê tê gotin bikin. Êgo heta niha biryara tu tiştê bê pirs û di ber xwe de nedaya. Ev demeke hatiye guhertin. Rewşa wî ne li ser hev e. Rast e. Ez jî dibînim ku Gilgamiş, parêzeyê me yê dilsoz, ev demek pir guheriye. Gilgamiş du kur ji bavan re nehiştiye. Bi şev û roj zordariyê dike. Tu qîz ji dayikan re, tu bûk ji zavayan re nehêlaye. Xortên me koşk û qesran jê re bilind dikin heta mirin gazî wan dike. Jinên me di xizmetê wî de bê westan û rawestan kar dikin. Lehengê me di qadên şer de li ber pozên wî ne û hîn jî ji mirinê wan nerazî ye. Çi hatiye serê Gilgamêşê berê? Çi ketiye dilê wî ku dilê wî hênik nabe û coşa wî danakeve? Bi şev û roj di tevgerê de ye, heta berbangê xew nakevî çavan. Gelo em dikarin çi bikin? Di destê me de çi hêz heye ku em dilê Gilgamiş hênik bikin? Ka bila em niha biryarê xwe nedin, em biçin perestgehê û hawara xwe bigihînin hêza veşartî. Rastiya agahiyan tene li cem xwedavandan heye. Rast e. Bi min jî wisa ye. Her kî lez kir poşman bû. Bersiva herî rast a her tişt li cem xwedavanda heye. Nexwe em ê herin perestgehê. Em îbadetê xwe jî bikin û alîkariya xwedavandan jî bixwazin. Em hêvîdar in wê dengê me bibihîzin û destê alîkariyê dirêjê xulamên xwe jî bikin. Gelo hûn hatine di derbarê Gilgamiş de şêwra xwedavendan bikin? Gelo hûn dizanin ku ew nîv mirov e? Çawa em nizanin? Dayika wî xwedavend Nensunê xatûna zanetiyê ye. Bavê wî Logal Banda yê şahê Urukê ya herî mezin bû. Niha jî tu kes nikarî wî bisekinîne. Ancax hevtayekî wî yê xurt dikare wî bisekinîne. Hevtayekî wî ku ji malzaroka tu jinan çênebûye. Hevtayekî wî ku weke wî nîv xwe daye. Ma kesê wisa li ku derê cîhanê heye? Ka em ji Nînhorsak bipirsin, ew xwedawenda erdê? Dayika zayînê ye. Bela cihê hefteyê Gilgamiş nîşanî me bide. Eynen hûrsaka ku Gilgamiş efirandiye, ji me re heftayekî wî jî bişîne ku weke wî dilbicoş be, her tim di pêşebaziyê de bin û xelkê Urûkê aram bin. Destê xwe bilezînin, dengê xwe jî kêm bikin. Kêmeke din gera Gilgamiş dest pê dike. Bela we di vî halî de nebîne. Ji xwe min fêm nekir çi pê hatiye. Bes dike hewar. Qey bi miriyan re diaxive. Dê dê bilezînin, derkevin ji vir. Va dengê lingî wî tê, ger çav li we bikeve, hûn nikarin roja xwe jî bihejmêrin. Ka were Înmarkar were. Xwe bi ser wan de aciz neke. Ez benî, ez tenê dixwazim karê xwe rast bikin û te aciz nekin. Baş e. Bila karê xwe rast bikin. Lê acizbûna min ne ji wan e. Li min bibûrîne ez benî, di temamî vê hebûnê de herî zana û jêhatî tu yî. Gelo em dikarin di acizbûna te de bibin alîkar? Em dikarin dilê te aram bikin? Derdê min jiyan e Înmarkar. Niha jiyan li ber çavê min wek darekê tazî ye. Hin pel diweşin û hinekê din şîn tên. Yên diweşin di bêdawîtiya nezanînê de winda dibin û diçin. Ên tên jî ji bo çi hatine jiyanê nizanin. Di hatin û çûyînê de Tu wateyê ez nabînim. Gelo tu wateya jiyanê heye? Belê ez benî, mirovê herî zana û jêhatî tu yî. Ger mirov bi jiyan û mirinê re li hev be, mirov tê de hêvî dibîne. Lê mirov timî bi wan re şer dike, nikare xwe ji wan xelas bike. Nexwe? Ma ne ez Xwedê me? Xwedê me ez, Xwedê! Şer û xêrê ez diafirînim. Lê ez nikarim çarenûsa xwe deynim. Bes ez jî wek her kesî bi girî û gazincan dema xwe derbas bikim. Ez benî. Huş be, bes e. Bavê min şahê herî mezin bû. Diya min xwedavend Nensûn e. Lê ez li vir rûniştî me û li benda mirina xwe me. Wê demê wate li ku dimîne? Min mirin da dijminên Urukê û min jiyan da bajarê xwe. Lê niha ez fêm dikim hemû jî derew in. Qanûnên ku xwedayan danîne nayên guhertin. Her tişt wê rojekê winda bibe û biçe. Lê di dawiyê de çi li pey me dimîne? Rabe Enkîdo, rabe! Enkîdo. Enkîdo. Ez Enkîdo me. Ya Îştar, ev çi ye law? Gelo ez şaş dibînim? Ne mirov e, ne lawir e. Naşpê hi tiştekî. Çawa xefkê min dît û xera kir. Zû ez ê herim ji hinekan re bêjim berê ku tiştekî çêbibe. Tu min baş guhdar dikî Sînmar? Ji bo perestgeha Îştara pîroz, wekî min gotiye, pêwîst e kumbedê wê hemû zêr bin û dîwarên wê yên hundirîn bi sifirê werin xemilandin. Lazim e li hemû bajarên Sûmerî heybeta wê perestgehê were bihîstin û Îştar bibîne ku bajarê wê çiqas qedrê wê digire. Em dizanin ger Îştar parastina bajarê me neke, bereketa Urukê nîne. Fermanên te li ser serê min ez benî. Te çawa ferman daye, perestgeha Îştara pîroz wê wisa bibe, da ku Îştar parastina Urukê bike û ez baştirîn hosteyê avahiyan im. Tu çawa dixwazî ez ê wisa bikim ez benî. Baş e. Ya din jî ji bo dîwaran. Belê ez benî. Tu jî dizanî dîwarên Urukê ji kevn ve hene. Ji dema desthilatiya bavê min ve ev dîwar parastina bajarê me dikin. Lê xeteriyên li ser Urukê zêde bûne. Agayê şahê Kîşê dîsa xortên bajêr dide hev ji bo êrîşî me bike. Binketina xwe ya cara berê ji bîr nekiriye. Dixwaze tola xwe hilde. Lazim e em ji bo êrîşan amade bin û dîwarên Urukê xurt bikin. Ji bo vê çi lazim be bike. Belê ez benî. Agayê Kîşê Ti carî nikare li hember me bi ser bikeve. Uruk. bi destê Îştara pîroz ve hatiye sazkirin. Parêzerê wê kurê Nênsûn, lehengê lehengan, Gilgamêş e. Em ê çawa ji Aga û artêşa wî ya şevketî bitirsin? Tu çawa dixwazî ez ê wisa bikim. Tu qet xeman nexwe ez benî. Lê tu jî dizanî, ji bo dîwarên Ûrûkê bigihînim keviyên ewran, ji me re dar lazim in ez benî. Baş e Sînmar, baweriya Gilgamiş ji te heye. Eştara pîroz alîkara te be. Em ê ji te re daran bibînin. Niha here û min çi ji te re gotiye bike. Belê ez benî. Ez benî, nîçirvanîk hatiye li ber derî ye. Dibêje li çolê tiştekî ecêb dîtiye. Ne dişibe mirovan ne jî lawiran. Ka bila were. Ez ê binerim derewan dike yan rast dibêje. Ger derewan li me bike, ez ê dermanî wî bidim. Bila nîçirvan were. Ez benî. Ey şahê Urukê. Bi navê Îştarê pîroz ez derewan nakim. Lê xaka me tiştekî ecêb peyda bûye. Dişibe mirova lê wekî mirova naxwe ven naxwe. Bi peskoviyan re digere lê ne peskovî ye. Ez bawer im mirovekî kovî ye. Ez li ku derê xefkan datînim diçe dibîne û xera dike. Hingê ew li daristanê peyda bûye. Ti nîçirvan nikarî nêzî daristanî bibe. Ey parêzvanê Urukê, ger çarayek hebe, tu yî. Gelo te şaş nedîtiye? Belkî lawireke li ser du lingan dimeşe ye, belkî meymûnek e, belkî te li ber kevirekî xewnek dîtiye. Na, bi navê Îştarê pîroz û bi navê Nensûna pîroz ez sûn dixwim. Ez derewa nakim û min li ber ti kevirekî xewn jî nedîtiye. Ey Gilgamiş, ez derewan li te nakim. Ez zanim min çi dîtiye û min xwe avêtiye li ber bextê te. Ger çarayek hebe, tu yî. Baş e, baş e. Dikarî derkeve. Gilgamêş, parêzvanê Urukê te ji vê belayê xelas bike. Tu çi dibêjî? Qey te jê bawer kir? Ez bawerim derewan nake, lê çi dîtiye ez nizanim. Û bi min ger mirov be em bi nermî nêz bibin û wî bikişînin cem xwe, wê di dema pêş ji me re lazim bibe. Na ger lawir be, ji bo ewlekariya nîçirvanên me divê were kuştin. Hum, baş e. Tenê rahîbeyên Îştarê dikarin vê ji hev derxînin. Û heger mirov be, tenê ew dikarin wî bînin bajarê me. Ji xwe me ev rahîbe ji bo van tiştan perwerde kirin. Fermana min e, bila rahîbeyeke ji perestgeha Îştar bi nêçîrvan re here daristanê û wî bîne Urukê. Belê ez benî. Qey tu qet natirsî? Ev tiştekî ecêb e. Belkî wehşek e. Ger êrîşî te bike, tu çawa dikarî xwe biparêzî? Hûn ji parastinê zordariyê tenê fêm dikin. Parastina mezin hezkirin e. Em keça Îştara pîroz in. Îştar me fêrî heqîqeta jiyanê dike. Bi naskirina heqîqetê ve em li ber her tiştî dikarin xwe biparêzin. Ez ji wan tiştan fêm nakim. Parastina min ev e. Ev hebe parastina min heye. Ev tine be ez jî tine me. Ev sê rojê me li ber vê avê ne. Ya Îştar! Tu çima vê wehşê ji me vedişêre? Îştara pîroz ev e berketa welatê me afirandiye. Ev dema her tiştî diyar dike. Ger dem hatibe wê çêbibe. Wa binêre! Hat! Hat! Di nav daran de. Te ev dît? Erê min dît. Êdî karê te nema. Tu dikarî here. Tu neyî wan deranî. Tu kî? Li vir çi digerî? Ez Şemhat im, keça Îştara pîroz im. Xizmetkarê bajarê Ûrkiyê û şahê Gilgamêş im. Ji min netirse, were nêz min. Tu kî yî? Ez Enkîdo me. Xudawendan navê min lê kirine. Parastvanê lawirên wî daristanê me. Tu çi ji daristanê min dixwazî? Ez hatime te nas bikim û xwe bi te bidim nasîn. Were nêzî min û em hev nas bikin. Em bigên hev. Min li cem te xwe ji bîr kir. Gelo çend roj û şev me bi hev re derbas kiriye nayê bîra min. Çi li me hat? Kanî lawrê min? Divê ez ê herim cem wan. Bisekine Enkîdo, neçe. Were. Nabe, lawrê min benda min in. Were Enkîdo. Êdî tu ne Enkîdê berê yî. Êdî tu nikarî vegerî daristanê xwe. Tu ji lawirên xwe biyanî mayî. Çima wisa bû? Min çi kir? Te li cem min xwe ji bîr kir. Te lawirên xwe ji bîr kir. Lewma wan jî te ji bîr kirin. Na, nabe. Ez bê wan nikarim. Ew jî bê min nikarin. Xudayan ez hilbijartibûm ji bo parastina wan. Niha ez ê çi bikim? Tu wata jiyana min nema. Niha ez ê ji bo çi jiyan bikim? Dilê xwe rehet bike. Jiyana te nû bi wate bibe. Rast e te ji daristanê dûr ketî lê ez ê te ji daristanê bibim ber şaristanê ve. Ez ê te bibim bajarê Urukê. Li wir hevtayekî te heye navê wî Gilgamêş e. Nîv mirov, nîv xwedayî ye. Ji zaniyan zanetir, ji jîran jîrtir e. Gilgamêş? Ev çawa dikare derdê dilê min derman bike? Min xiyanetê li daristanê xwe kir. Gelo şaristanî min qebûl bike? Erê Enkîdo, wê qebûl bike. Uruk, navendê şaristaniyê paristgeha Îştar û Nînhûrsag li wir e. Li wir mirov digihêje zanebûna her tiştî. Ez ê te bibim cim Gilgamêş, ew ê ji dilê te fêm bike û wateyeke nû bide jiyana te. Baş e. Dê em herin û bibînin gelo Gilgamêş çawa dikare derdê dilê min derman bike. Na! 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 Hey yadê, Nensûna pîroz, ev çi xew nehate xewa min. Tu yî tiştên weşartî aşkere dike. Ka vê xewna min jî ji min re zelal bike. Nexwe ez nikarim razîm. Di şeveke reş tarî de ezman bi stêrkan xemilandî bû. Yek ji stêrkan weke tîrêjên Nînhûrsakê bi ser min de şemitî. Min hewl da ku wî ji ser xwe bidim alî. Lê li min zor bû. Min xwest ez wî dûr bixim. Lê li min giran bû. Xelkê Urukê li dora wî civiyan. Min carekê dît hevalê li dora min li ber wî hatin secdeyê. Min xwe bi ser wî de avêt. Di nav destê min de nerm bû û xwe sparte min. Min ew rahişt û wî danî li ber nigên te. Te bi xwe ew ji min re kir hemkûf. Ey yadê min fêm nekir. Gelo ev dostaniyeke bêdawî ye yan dijminatiyeke dijwar e? Ka tu ji min re bêje, ez ê çi ji vê fêm bikim? Kalê binerin, ev çi dewa hatiye? Gelo ev mirov e? Na yaw, ev wehş e wehş. Çiqas şibe Gilgamiş? Bi navê Eştar Gilgamiş pê nikare. Na, bi xwedeyan Gilgamêş dikare wî. Ka em ê bibînin kî dikare kî. Were Enkîdo. Binêre, ji me re xwarin danîne. Ev nan e, ji berketa Eştar e. Eştar genim didi me, em jî genim dikin nan. Pê têr dixwin. Ka tu jî bixwe. Binêre Enkîdo, ev jî me ye. Ev jî ji berketa Eştar e. Eştar tirî didi me, em jî tirî dikin may. Pê têr vedixwin. Tu jî vexwe. Çi ecêb e! Nanê Îştar naşibe giyayên daristanê. Lê sankî ez salan wê nanê dixwim û çiqas bixwim têr nabim. Meya Îştar naşibe ava kaniyên me. Lê ez pê kêfxweş dibim û ez tî nebim jî dixwazim vexwim. Gelo çi li min çêdibe? Qey ez di nava xewnekî de me? Na Enkîdo, tu ne di nava xewnekî de yî. Tu çiqas dikarî bixwe bixwe, çiqas dikarî vexwe jî vexwe. Ew keda Uruk e. Ji bo te ye. Şerm neke. Netirse. Îşev şahiya Urkiyê ye. Îşev xwedayê me Şivan Temûz ji cîhana binerd rizgar bû û gihîşt evîndara xwe Îştara pîroz. Îro şahiya tevahî Urkiyê ye. Ez ê te ji bo şahiyê amade bikim. Ji xwe ez amade me. Ma hîn çi lazim e? Min têr xwar û vexwar. Na, hîn maye. Lazim e qirêja daristanê ji ser xwe bavêje. Lazim e xwe ji bermahiyên daristanê xilas bike û cilên Urkiyê li xwe bike. Tu jî bibe wekî me. Tu jî bibe bajarî. Were niha em te bişon û cilên Urkiyê, cilên bajirvaniyê li te bikin. Cilên bajarwanî? Wa hatin ber hev, niha wê qiyamet çêbibe. Enkîdo çiyayî ye, Gilgamiş pê nikare. De here, nîvê Gilgamêş xwedayî ye, wê wî biperitîn. Bi navê Şamaşa pîroz Gilgamiş nikare bi Enkîdo. Bes e Gilgamêş! Ez nehatime şerê te bikim. Min riya xwe winda kiriye. Ez ji xwe re hevrêyekî digerim. Ez te nas dikim. Xwedayan te anî xewnên min. Lê min nedizanî tu dost î yan dijmin î. Ka tu ji min çi dixwazî? Ez yê ku ji min fêm bike digerim. Ez yê ku bersiva pirse di serê min de bide digerim. Ez yê ku rê nîşanê min bide digerim. Ma ev tu yî? Wê demê were. Tiştên tu dixwazî li cem min in. Her ku diçe nîzê çiyayên me dibin ya dêstî. Dor li me teng dikin. Tu çare ji me re nahêlin. Gelo rast e, Enkîdo jî bûye bajarî. Ev çawa çêbû? Rast e, min bi çavê xwe dît. Hatin, wî xapandin û birin bajarên xwe. Êdî ajalên daristanê jî bêxwedî mane. Nabe bêxwedî bimînin. Divê parastina wan jî em bikin. Em ê bikin ya dêstî. Tu xeman nexwe. Em xwe jî biparêzin, wan jî biparêzin. Bes ez ji Gilgamêş bi guman im. Piştî Enkîdo jî bir cem xwe wê bixwaze êrîşê daristanan bike. Divê em hişyar bin. Gilgamêş me nas nake, ew bi me nikare. Şerê çiya û daristanan nizane, lê Enkîdo ji me ye. Ya xeter ev e, her tiştê me, hemû riyên me dizane, ger bi hev re werin wê zora me bibin. Bila werin. Em amade ne. Nînhursaga pîroz û Enlîla parazwan li cem me be em ji tiştekî natirsin. Hetanî em hebin çiyayên xwe jî, daristanên xwe jî û ajalên xwe jî biparêzin. Belkî ez ê bimirim lê gelê me yên çiyayî wê her tim hebin. Wisa nebêje, xwe jê biparêze Humbaba. Tu ji bo gelê me lazim e. Her ez ê rojekê bimirim, lê çiya wê lehengê xwe biafirîne. Dîsa jî ez ê hişyar bim. Ger tiştek bi min hat, ji bila hilkişîn jor. Ne Gilgamêş ne jî Enkîdo nikare hilkişe wan deran. Zarokên me li wa deran parastî bin. Enkîdo, hevaltiya te dilê min hinekî rehet kir. Êdî bi te re ez xurttir im, wê wateyeke jiyana min çêbibe. Ji bo te min dev ji daristanê xwe berda. Min dev ji ajalên xwe berda. Min xwest ez bi hevaltiya te jiyana xwe ya nifçê temam bikim. Hetanî roj li ezmanan be wê xwedawend û xweda jiyan bikin, lê roja mirovan hejmartiye. Jiyana mirovan ber hewa ye. Em li vir rûniştî ne û li benda roja xwe ya dawî ne. Yanî em dikarin vê biguherînin? Çima nikarin? Helbet em dikarin. Em dikarin jiyana xwe bi wate bikin. Em dikarin bêmiriniyê bi dest bixin. Em tiştekî wisa bikin ku hetanî mirov hebin bila qala Gilgameş û Enkîdo bikin. Qala perestgeha Îştara pîroz a Urukê bikin. Çi heye? Ka bêje, tu çi planan dikî? Ez dixwazim herim daristana Hevristê. Parazvanê daristanê bikujim û hevristên daristanê bînim Urukê. Pê dîwarên Urukê bilind bikim û çavên dijminan bitirsînim. Ev ji ku derket? Ma tu dîn bûyî? Tu dizanî parazvanê daristanê hevriskî kî ye? Ew Humbaba ye. Enlîla pîroz ew erkdar kiriye. Di şer de heta niha kes pê nekariye. Ji ber ku Nînhursaga pîroz wî diparêze. Binêre, Tu jî wek her kesî ji mirinê tirsiya. Mirov bi tirsa mirinê wê nikaribe bibe nemir. Ez qala bêmiriniyê dikim. Ez ne ji Humbaba ne jî ji mirinê ditirsim. Baş e. Ger tu tirsiya bimîne. Lê ez ê herim. Ez ê herim Humbaba bikujim û darên hevristê bînim Urukê. Ma tu bawer dikî ez te tenê bihêlim? Bila. Em herin. Çi were pêşiya me em ê derbas kin. Tu çawa dixwazî em ê wisa bikin. Lê ez li wa deran nas dikim. Tu bihêle ez li pêşiya te herim. Tu xwe bide pişt min. Wê demê biryar hat girtin. Sefereke pîroz li pêşiya me ye. Şamaşa pîroz alîkara me be. Înmarkar! Înmarkar zû were! Belê ez binî. Zû here çeksazên Urukê bide hev. Çekên herî mezin saz bikin. Tîrên herî zirav, şûrên herî tûj saz bikin. Sefera me li ser Humbaba ye. Li ser serê min ez benî. Fermanên te wê niha pêk bên. Rabe Enkîdo. Em jî herin perestgehê. Alîkariya Xweda û xwedawendan bixwazin. Bila Şamaş, xwedayê rojê û hosteyê şer li pişt me be ku li himber Hûmbaba çekên me biçirûskin. Dayika min, Nensûna pîroz wê riya me veke da ku em bê kêşe herin û vegerin. Ya Gilgamiş, lawê Nensûna pîroz û Logal Bandayê egîd, tu çima berê xwe didî tiştên wisa? Ma tu nizanî Uruk bê te weke zarokên sêwî û bê bav in? Tu çima pişta xwe didî Uruk û dîtişî? Guh bidin min ey xelkê Urukê, ey şêniyên bajarê Îştara pîroz! Min bi hevalê xwe re biryarek da. Em ê biçin Humbaba bikujin. Ew Humbabayê ku we gelek çîrok li ser bihîstiye. Em ê wî bikujin û darên hevristê yên daristana Humbaba bînin Urukê. Bila li her derê were bihîstin ku Gilgameş û Enkîdo çûne Humbaba bikujin. Zarokên paşerojê wê bi vê çîrokê mezin bibin. Bila lehengiya lawê Urukê bimîne ji dîrokê re. Ya Gilgamiş, tu ciwan î. Di laşê te de xwîna xwedavendan digere. Me gelek çîrok li ser Hubaba jî bihîstiye. Li daristanê weke bahozeke digere, dûman ji pozî wî dertê. Dev ji vî seferê berde. Me her tim li te guhdar kiriye. Tu jî li me guhdarî bike, ya şahê mezin. Ka were Enkîdo. Tu çi dibêjî? Niha em ji wan re çi bêjin? Em bêjin Gilgameş tirsiya. Gilgameş ji tirsa Humbaba xwe li pişta dîwarên Urukê veşartiye. Na! Em ê herin û sefera xwe bi ser bixin. Xuya ye te biryarê xwe daye. Em çi jî bêjin tu jê venagerî. Baş. Here. Rêya te vekirî be. Sefera te li ser xeyrê be. Bes bila Enkîdo li pêşiya te be. Ev lawê daristanê ye. Ev fenên Humbaba dizane. Şahê Urukê lawê Nensuna pîroz emanetê te ye. Tu wê biparêzî. Tu bide pêşiya wî. Tu rêya wê paqij bike û bi silametî vegerin Urukê. Me bê bav nehêle. Ka em hinek rawestin. Ev çend roj bê rawestan em rê tên û dara jê dikin. Em hinek bi xwe vehesin. Piştre berdewam bikin. Bi rastî jî di ew qezrê de ez newestiyam. Lê bi jêkirina van daran ez jî westiyame. Me hinek xew kiriba wê baş ba. Were, ev der ji bo xewê ciyekî baş e. Ne lawrên daristanê dikarin me aciz bikin, ne jî nobetdarên hûn baba dikarin me bibînin. Baş e, wa ez jî hatim. Xêr e, çi bi te hat? Te xewn dît? Qet nepirse. Min xewnekî pir ecêb dît. Xewnekî tirsnak bû. Ka bêje? Birûskê li ezman xist û erd hejiya. Ronahiya rojê winda bû û tarî kete xwarê. Ewr çêbûn û toz weke baranê bariya. Piştre birûsk vemirî û ew agir temirî. Her tişt sekinî û bêdengiyek kete erdê. Îca ez nizanim şer e yan xêr e. Qet netirse, xewna te ya xêrê ye. Himbaba êrîşê me bike lê em Himbaba têk bibin. Himbaba bi me nikare. Nizanim Enkîdo. Bi vê xewnê tirs kete dilê min. Gelo em şaş dikin? Qet xwe netirsîne. Em hatine ber derî. Şamaşê pîroz bi me re ye. Bi alîkariyê wî em ê bi ser kevin. Ka rabe, binêre Şamaşê pîroz tirêjên xwe berda li ser serê daran. Em ji dest bi jêkirinê bikin. Ka bisekinin, hûn kî ne? Bi çi wêrekî ye hûn ketine daristanê me? Hûn çawa darê me jê dikin? Ka bisekinin. Ka vegerin! Hûn nizanin em kî ne? Êdî ev daristana me ye. Ez Enkîdo me, ev jî Gilgamêş. Em hatine wa daran jê bikin û bibin bajarê Urukê. Ma hûn dîn bûne, ev daristan bin hukma Enlîla pîroz de ye. Parêzvanê Himbaba ye. Zû ji vir derkevin. Ka bisekine, te hîn em nas nekirine. Gelo em hinekî paş de neçin Enkîdo? Niha wê biçin agahiyê bidin Humbaba. Em jî hinek paş de herin ji bo xwe biparêzin. Qey tu tirsiya? Çima paş de herin? Em karê xwe dikin, kî tê bila were, em têra hemiyan hene. Wa hatin hatin. Enkîdo Gilgamiş li jêr ber deriyê daristanê daran dibirin. Ey zarokên çiyayî! Me dizanîbû ev roj were. Çavsorên bajarên çavê xwe berdane erdên me, çiyayên me lê hîn em nas nekirine. Hîn nizanin em dev ji çiyayên xwe, ji daristanên xwe bernadin. Belkî em bi wan nikarin lê em ji wan re nahêlin. Heta ew çiya hebin em li vir in. Niha em biçin. Ger em venegeriyan bila yên li gund berê xwe bidin jor. Em nikaribin wê biparêzin jî wê çiya wê biparêze. Nînhorsaga pîroz alîkarê te be, hêz bide milên te. Enlîl riya te veke, sefera te ya xêrê be. Dê gundîno, tiştên xwe rakin, amadekariyên xwe bikin, em derkevin serê çiyan. Bisekine Gilgamêş, min nekuje. Wekî egîdan me şer kir, ez qebûl im. Min bi we nedikarî. Tu çi dixwazî? Ez ez hatime darên hevristê ya daristanên te bibirim û bibim bajarê xwe Urukê û ya esas jî ez dixwazim te bikujim. Tu bi kuştina min jî dijmintî pê ve tiştekî din bi dest naxî. Bi kuştina min tu deriyê dijminatiyê bê dawî vekî. Tu şerekî bê dawî di navberê gelê me dê dest pê bike. Ev ne ji bo gelê te ne jî ji bo gelê me çare nîne. Tu çi vê guhdar dikî? Dê bikuje. Ma ne ji xwe têk çû. Belkî em wî teslîm bigirin. Ma tu wî bigirî çi bikî? Ma tu wî jî wekî min bikî hevalê xwe? Ew dikare wekî min bibe hevtayê te. Dikarê heta mirinê bi te re be. Hem tu bawer dikî ku Humbaba teslîmê te bibe. Ma tu nizanî Humbaba tu carê xulamtiyê qebûl nake. Ey xayîno! Ma ne ev daristanê te jî. Lawirên wê daristanê hemû di parastinê te de bûn. Niha tu dixwazî ew hemû bimirin. Çi zû te ewqasî ji koka xwe dûr ketî. Min ji Gilgamêş fêm kir, lê çi bi te hatiye? Wa binêr Gilgamêş, ew wekî min nikare bibe hevalê te. Ger tu wî nekujî, wê her rojekî vegere û te bikuje. Ger tu nekujî, ez ê wî bikujim.